Ma ku ma ku şoram bir ju av didin cana. Soru sorayım. Konuşun, konuşun. Hoş zaf hoş. Hoş e. Valla ne çoka be. Bu gol yaşı çok imza. Şaban di sala çok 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 Benge feyda zabu ama he şifa tane bu. Şifa tane bu. Hastahane tane bu şifa tane bu. Doktor zab baş bu ola. Şuma ağlabi şuma batmanı şuma bu. Batmanı çiki. Vallahi batmanı hem çine şura cami هنا كبار جهنم جماعة ما هي بسنة شورا وجود بين çayxana carek جاي مجبري شنو باترزان سوريا باترزان او حدود تركيا ده لوري گنده گنده آباد و گنده ملوره اسمامي متب لوري باترزان ناوي من عبد الرحيم اذكر سيد شاموس ام سيدي بجرمان جو تاریخ yani وقت دولت عثمانی ده و انگه کالکه من هاتیه وادرا. یا هاتیه وادرا و لوی مایه و هم جی لوی مانه. و وقتا گو ev olaya hane ke çebiye و انگه مالا من میر قلیابیه. ev olaya گو شیخ عبدالرحیم وانا برای شیخ سعید. برای شیخ سعید. چه ما وين مالا مل میر قلیابو. و وصل گوری گو باوی مدگوتا. تاریخا گو چه بومه ev ev insan jî û ji Şeyh Abdurrahim birayê Şeyh Seîd wer tedî olaya wana ke ku çê dibe ku Şeyh Seîd wisa Şehit dibe. û şehîd dikin û ew evana jî derevin diçine Sûrî. Sûrî ka çend sala dimînin piştî de ez nizanim wela çend miqdar çend sala dimînin herhalde tên têne Türkiye dibe em ê herin canım muaviye o iştakir. Yani ne kadar go jibu bu olaya ders mi hatine و هنا go afiya wa belki derkeve jibu afiya hatine. Ten ten Allahu alem ten cirefe takminam cirefe jî neziki salate salata macera salata jori. Tene wê derê li wê derê ji tene salate wa dera wa has tene wê wê takma ewkê. و tene wê derê li wirê birçî dibînin. Hineka dişînin xwarin manû bicime re herin ew kin. İşte wallah ez vena baş nizanim de ka kî ji wa diçe, hinek ji wa diçe, heta hinek ji ew yüzbaşî ki xaîn bû bûye. Û zahf bûne jî yanî tu şixulê 20 hebakî bi hev re bûne û ew ew yûzbaşî wisa dibêjin yanî hineka ji bê ew yûzbaşî şikayeta wa kiriye hinek ji bê na wele vanê gunda ew kirine wa diçin herhalde şikayeta wa dikin û Himûmat tê ji Bismil tê, ji Diyarbekir tê, ji Şînê de, ji Qurtelan tê, ji Sêrt tê. Werhasil esker zaf tê. Tê bi ser wa de digirin. Wala ew yanî ew ê xwe xelas bikirana. Ji agir berdine zada. Wê hingê jî havîn e. Havîn e eyn wî wextê salê. Wextê şixre û gêrayê, wextê paleyê, zad hê wa zad û tedî wî çaxî bîçer mîçer tune bûn tev bi desta diçinîn. Werhasil dibe hinek ji wa jî heta dibe wê xilas bibûna agir berdine zada. Agir berdine zada hinek jê difetisin. Hinek jê wa dikujin û yek jê wela nizam navî ji bîra min çû got tedî wê zemanê wesayît jî tune bûn bi hespa bûn. Eskerê esker bi hespa hatibû. Got yek wela insan got şêx kîjan ev eskerekî dikuje û li hespê siwar dibe derdikeve dige serê neqebê got berdinê wî jî dikujin. Werhasil ev dê çi vêna ez vê welayê heqa zanim. Zanî. Piştî wî got ev vêna diçe Temamê cenazê wa ê ku dibin ê ku. Bavê te xal dike ne wisa? E bavê min xal dike. Bavê te çunkî wir de ye. Li wî gundî bûye. Li wî gundî bûye. Piştî wê hefteyekê 14 roj çawa got 14 roj maye. Ku ew xweyê gund navê wî Hecî Mihemed Eliyê Hecî Şewêş bû. Got ji bavê min got ji min re bavê min got got ji min re got got here ew jî pismamê we ne here wî veşêre. Seydin çi ew Şêx Evdirehîm di wê derê bûye. Bavê min got em rabûn. Em çûn. Bavê te kî çûn? Bavê min yek got yek bi xwe re biriye welleh nizam ya kî biriye. Şevê çûn. Bi ro bi ro çûne. Nêzîkî esirkî ku bi cewêta şixirê em çûne me şixira xwe jî biriye. Şixire evê ku diza datîne serê, sap datîne serê tîne malê li çolê diza naçînin. Genim genim ceh diçînin. Berê şixire bûn ha. Şixire bûn li şara haşa li ya li kera dikirin ya li hespa dikirin wisa hesil tanîn. Got me biriye em çûne wê derê got tiştek jî tune bû em yanî em bibin û têxin navê ha wek kefen mefen tune bûn got me telîsekî kunif biriye Xwedê got tevlî cilê wî nake got me wî vekiriye me dîna Xwedayê got xumûme negişiye 14 roja ber vê tava havînê got mabû yanî însan binêre vêga saetekê jî bimîne wê genî nebe ev însanekî wisa bû got 14 roja li ber vê tava havînê maye xumûme negiştiye yalniz got tiştek pê nebûbû. Got li wirê fetisî bû. Ne got hatiye kuştin han derb merb lê tune bû. Got yan li derbe teyrekî nikulek lê xistibû ew teyr jî li wirê hişk bû. E. Got me rabûye erd kolaye em xwedê tevlî cilê wî me xistiye wî çelîsê kunif û me xwe li ser dakiriye û ew jî ew jî tirseke wisa yanî me digot kê pê vêsa ji xwe me bikujin. Werhasil got me wî defin kir. Û em geriyan li wirê Hezîranek hebû li wirê. Hezîran, Hezîran. Hezîran çi ye? Hezîran gopalê gopal berê ku li hespê xwe siwar dibûn bi destê wan bûn wisa îca Hezîran weke va zilê ew kindo. Va zilê ew kirin Hezîran îca berê hebûn Hezîran hebûn. Ew Hezîrana ku min aniye wê hingê pîreka ku dikete ber zarû Ku ew hezêran gavê ku digihîştî ku subhanallah ew za ew pîrek ji hev xelas bû. Ew gobalê ku ji balê me aniye ew gopar gavê ku digihîşte kîja pîrekê û pîreka ku di ber zarûyê de bû a. Xwedê zane ku ew pîrek ji hev xwe dide xelas bû. Eyn weke here doktora doktor wê emeliyat dike. Eyn weke doktor te dî vêga emeliyatê bi emeliyatê çêdibin jê hemşîre diçin û ew dikin. Îca ew go gava go ew gopa li bigihîştanê ew hezîran ku pîrek ji hev xelas bû. Û Xwedê evîna jî got ev jî me sa kiriye û di wê tarîxê de ez çêbûme. Îca tarîxa wî bi Xwedê 37 be. Navê te loma kirine. Navê min Navê yanî bo wî navê te. Ji bo wî navê wî jî Abdurrahîm bûye, navê min jî danîne Abdurrahîm. Bavê te navê. Bavê min navê min danê û Xwedê ne yanî ne Abdurrahîm bûna navê min dana ne Abdurrahîm. Yanî ne di wê esnayê de bû ez çê nebûma navê min dana tine. Eynî navê min jî lê wî danî. Berê tu tune bû me tirba wî tenê. Tune bû, ça bû, Berê tun berê tirbeke tenê bû. Tune ew ti ew baxçe û maxçe û ew tiştek tune tiştek tune. Tirbe tune bû sadece yanî mezelek bû. Mezelek mezelek. Kê çêkir ew tirbe? Pêga ewilî ew ez te dibêjim. Bavê te ew. Bavê me ew temelê wî daniye. Îca wallah nizanim em ne. Yanî got Şehîd Şêx Abdurehîm xistî mezel bavê te yanî. Çûyî 15 rojê. E wele bavê min gorî bavê min gotiye Xwedê min ev saha kiriye. Vêga pane ku ne ew bûna wê çima bigotane ne wisa ye. Ew gol min bi xwe jî dîtiye ziwa bû. Ew gol jî navê wê golê gola Heso Şûjûno digotin. Gola Heso Şûjûno. Bi Xwedê min ev vêna jî min bi xwe dîtiye ha ew gol çimkî mala xatîka min Tirbespiyê bû. Ez her gav di wê ber wê golê de zarok bûm jî biçûk bûm çûm li wirê di Tirbespiyê bi hefteya dimam. Ew gol ziwa bû. Welleh dawa Şêx Seîd dawa şerîet bû. Yanî çi çi Vêga dawa gorî misakirina misakiriye te dî û incam tune bûne jî dawa wî dawa Şêx Seîd şerîet bûye. Hiqûqê Îslamê digot bila bihakim. Digot me vêga dawa heqê xwe jî dikir. Û dawa şerîetê jî dikir. Îca paşî got lê xayîn ketin. Miletê wî bû miletê hin hikûmet weke vê gelo. Hineka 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 pere dane hineka û hineka bûne bûne neyar û ew kirine. Yanî teref goya terefdarê wî bûn bûne neyarê wî. Vêga Şêx Seîd zatekî pir mezin bû. Şêx Seîd di yanî di dewra ewka Kurda de kesî weke Şêx Seîd Di heqê Îslamê de jî û di heqê miletê xwe de jî. Yanî tune bûya. Mane got Şêx Seîd got wele me ne dawa vê dikir got Musa sa kirî dîsa. Me me digot belkî em em dînê xwe jî û dinya xwe jî herdukan pêk bînin gavê got nehiştin. Îca Xwedê neyêle. Ma vêka serê kî serê xwe radikir ew tu dî tepek serî wî dixistin. Medrese mesele yasax kir. No no İslametê tune bû. Vêga vêga di wextê Atatürk de bû. Wextê Atatürk bû. Wextê İsmet de bû. İsmet de dî zamanî Kur'an hilanîn, Kur'an ew kirin, azan yasax kirin. Ama te wala piçkî pak bûm ji wextê azan yasax. Azan bira Tirkî be. Meseleyê me behs kin dibê camî kirine tewlê hespa. Ha wa camiya camiya Diyarbekir ew ule camî ew ule camî qişla eskerî bû. Kîjan camî? Camî ule camiya Diyarbekir. Qişla esker. E wala gokne gune qila qişla eskerî. Bavê te qala tiştê wisa dikir yanî? Ê wallahî wa jî qal dikir. Dawa wa îslam bû, dawa wa herê îslam, dawa heqê xwe jî dikirin, lê feqet wellahî axlebê. Ew heqê xwe bi îslamê da. Bi îslamê ha, bi îslamê digot me bi îslamê heqê xwe bikin, ne ne ku bi lêdanê, bi kuştinê, bi ew kê ha. Îca hevalê jî lê xayîn ketin, gelek hevalê jî lê xayîn ketin. Axa jî lê xayîn ketin. Kî da? Axa axa. Erê wellahî hinek axa jî digot lê xayîn ketin, hinek axa jî.